Saziya Amaran ya Tirkiyê naskirî bi TÜİK lîsta 24 navçeyên ku bendê ne bibine parêzgeh eşkere kiriye. Di nava vê lîstê de heşt navçeyên Bakurê Kurdistanê jî hene. Helbet ji bo ku navçeyek bikaribe bibe parêzgeh divê hinek şertên pêwîst bijîbîne. Gelek şert û mercên wê hene lê du şertên sereke ev in ku divê nifûza navçê were diyarkirin ku herî kêm 100,000 kes be yan jî zêdetirî 100,000 kesî be û her wiha 30 kîlometran ji navenda ew parêzgeha ku niha li ser e ew bajar lê dûr bibe. Mijareke din jî mercekî din jî heye ku kapasîteya wê ya aborî gelekî baş be ku bikaribe bikaribe bibe parêzgeh. Ji gorî vê amara TÜİKê ew pîvanên ku hene jî niha heşt navçeyên Bakurê Kurdistanê bo parêzgehbûnê amade ne. Em ê wana ji we re eşkere bikin. Yek Erdîşa Wanê ye ku hejmara nifûsa yê 170,209 kes in. Eva bo parêzgehbûnê amade ye û li Sêwerega Rihayê jî ku hejmara nifûsa Sêweregê 277,399 kes in. Yanî zêdetirî ji 100,000 kesî ye. Erxeniya Amedê jî heye û nifûsa yê gihiştiye bi 141,098 kesan. Cizîra Şirnexê jî namzed e bo parêzgehbûnê ku nifûsa Cizîrê jî gihiştiye bi 166,290 kesan. Her wiha Elbîstana Mereşê jî heye ku hejmara nifûsa yê 132,036 kes in. Li Kolika Semsûrê jî hejmara nifûsê gihiştiye 136,769 kesan. Wekî din ê navçeyek ku zêde zêde jî niha behsa parêzgehbûna wê tê kirin ku dibe ku bibe parêzgeh jî Gevera Colemêrgê ye, ser bi parêzgeha Colemêrgê ku nifûsa wê jî gihiştiye 121,314 kesan. Mîtyada Mêrdînê jî nifûsa wê niha 125,791 kesî ye. Ev her heşt parêzgehên bibirin navçeyên Bakurê Kurdistanê ne ku dikarin şert û mercên wan yê bo parêzgehbûnê heye.